Berhema Derwêş û Edûlê helbet yanê dîroka welatê me ye. Yanê ev ev dîrok ev dîroka veşartî divê divê ku careke din were zindîkirin. Careke din bibe mala malê civaka me. Yanê ev dîroka welatê me wenda ye. Di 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 va stran û destanên me yê dengbêjî de hatiye veşartin. Ew jî helbet her kes nabîne, her kes guhdar nake. Li gelek deveran navçeyî maye wek dibêjin yanê welê xwecêyî maye. Veşartî maye. Veşartî. Mînak meselen dengbêjên Efrînê dibêjin ê Amedê jî fêm nakin zêde. Ê Amedê dibêjin ê nizanim filancî jî fêm nakin. A dema ku dibe berhemekî hunerî û û tê dibe malê civakê carek din êdî civak hemî hem jî dinya carek din li vê dîrokê temaşe dikin û dibînin ku dîroka welatê me dîrokeke çawa bûye, me çi jiyan kirî, me çi zehmetî kişandine, me çi şer û eşq û eşq û evîn jiyan kirine carek din dibe malê him civaka me hem jî malê dinyayê. Ji ber wê yanê me me evîna Derwêş û Edûlê hilbijart. Helbet di dîroka welatê me de tenê Derwêş û Edûlê nînin. Bi hezara bi hezara çêrokên weke yanê eşq û evîn û destanên weke vê eşqê hatine jiyan kirin û gelek winda bûne. Gelek navê wan heye, naveroka wan hatî winda kirin. Gelek jî hene hindik jê maye, hinek jî hene êdî belkî heta astekî bilind heye ku mirov dikare li ser kar bike. Evîna Derwêş û Edûlê ne evîna xort û keçekî ye. Helbet di dinyayê de her însanek elemê eşqekê ye, ele hezkirinekê jiyan dike. Yanî kes nebêje wellahî ya min ne wisa ye. Elemê xortek keçik aşiqî hev dibin. Ev ev tiştekî ew jiyanê ye. Yanî lê ya ya Derwêş û Edûlê cîda ye. Ev destanên ku mane ku navê wan heye ya Siyamend û Xecê çîrokeke wan ê cîda heye. Ya ya Welî Dêwane û Şemê çîrokeke wan ê cîda heye û eşqê ku bi zewacê bi gihîştina hev bi dawî nebûne. Ew bûne eşq. Wela eşq eger bi zewacê temam bû bi gihîştina hev bi dawî dibin nabe eşq. Eşq xelas dibe. Wateya wê namîne. Erê ya Derwêş û Edûlê meseleke pir ji vê mestir e yanî. Heta me me xwest yanî di berhema xwe de me xwest em hinekî yanî me çiqas heqê wê dabê dabê nedabê temaşevan dikarin wê binirxînin. Lê me xwest ku em wê eşqa welat di şexsiyeta mesela Edûlê de bidin diyarkirin. Mesela di klîpê de rexneyekî wisa ji me re hat. Dibê çima dema ku Derwêş dikeve, Edûlê zêde wisa matmayî namîne, zêde aciz nabe. Zêde aciz nabe ber ku Edûl berê dizane ê derwêş werê kuştin. Dizane yanê dema ku naxwaze ku fîncanê rake. Fîncan barê barê şerê welat e, parastina welat e. Barê vegerandina hêrişên ku ji derve de tên, barê wê ye yanê ê ku wê wê barî rake, Edûlê dizane ku Hêza wan kuayî têra li hemberî împeratoriya şer bike tune ye. Lê mezin dinirxîne. Dema ku derwêş yanî dema ku fîncan rakir bi şûnda Edûl dizane ku ê derwêş şehîd bibe. Ê zane yanî ê ê jiyana xwe ê jiyana xwe ji dest bide. Loma dema ku me ev bi zanebûn va tişta çêkirine ne weke jineke jineke klasîk ê li xaxîne û ê ê bigirî û tiştekî ne wisa yanî Edûl jî dizane ku derwêş çi kir.